Xaloy xaloy çeme çetile çemekî çeme sare xeloy De eskere rame Wallahi hevalo gelek sar e. Ev çema gelek sar e. Ev çema nêzîkî Stuttgartê ye. Em hatine vê derê eynî ma dibêje ne gundê me de tiştê wisa hebûne ne me ev ne dîtine. Em hatine vê derê bûne miseqef babo. Wellahî babo em bûne miseqef bûne însanekî ew. Kuro gundê me de ew ne bi Xwedê wekîlî ber me bûne em ne diçû me lê jî nedirî. Em hatine 20 40 50 kîlometrî rê hatine heta em vê çemî bibînin herin û awa awa ji çiya de tê xwarê em hatine vê derê bibînin. Hevalên hêjar û birûmet em îro hatine ciyekî vê derê nêzîkî Stuttgartê 50 kîlometr dûrê Stuttgartê ye. Wasserfall dibêjinê de. Wasserfall çi ye? Vê derê em ê van derecka em ê ser bikevin. Em ê herne avê av jol de tê ji ji çiya de av tê xwarê. Cihekî gelek.